Yekîtiya Ewropa û Tirkiye nêzê peymanek bû çareserkirina koçberiya qaçaxî bûn. Piştî hevdîtinên li Brükselê Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa Donald Tusk beyan kir ku koçberiya neprêzê bi Ewropa dawî bûye. Herikîna penaberên li ser rêya Rojavayê Balkan niha rawestiyaye. Ji bo sanahîkirina wê guhertinê, em digel Yunanistanê pêk hatin ku harîkariyê bidin û destekek mezin ya mirovahiyê cebeceh bikin. Gorê bingeha esasî koçberên qaçax ew ê ku gihîştîne Yunanistaniyê bizevirin Tirkiye. Daxwaza Tirkiye ew e ku her yek hevalatiyên Sûriye bi rêyek fermî bê nasîn ji aliyê Yekîtiya Ewropa ve. Bi vê guhertina ser erdê ra armanca me ew e rawestana koçberiya nerewa da ku em nehêlin qaçaxçî alîkariya xelkê bikin ji bo hatina Ewropa. Ev jî pêk tê bi riya handeriya koçberiya rewa bi awakî normal û bi rêk û pêk. Hezaran penaberan li navbera sinûrê Yunanistan û Makedonyê asê mane. Piraniyan van penaberan nizanin rêyek çawa maye hêviya wan. Niha ez nizanim ji ber ku eger ew bêjine min pêwîst e tu biçî Tirkiye ez ê herim baştir e. Ger ku biçim divê ez gelek peran bidem qaçaxçiyan. Lê min perên qaçaxçiyanînin ku ez bidem. Tirkiye 6.6 milyar dolar ji Yekîtiya Ewropayê dixwaze. Bu cihkirina van penaberan li Tirkiye. Eger ku Tirkiye bi karîgerî wek zêrevana tixî wî bêdkar anîn, ew dê hin metirsên mezin ji penaberan re çêdike. Bi ti awayî, Tirkiye ji bo penaber û koçberan newelatekî ewlê ye. Me gelek zêdegaviyên hemberwan bi belge tomar kirine. Gemiyên Brîtanyayê tevlî çend gemiyên Ewropî û NATOyê bûn û ew kontrolkirina EYê dikin. Ew e ku di navbera Tirkiye û Yunanistanê de. Lêbelê Van Gorik dibêje ev ne bersivek e. Tenê rêka rawistandina qaçaxçiya tiya mirovan ew e ku em rêkên nû ji penaberan re peyda bikin ku ew bikarin bi ewlehî bigihne welatên Ewropa. Nûnerê Yekîtiya Ewropayê penaberan li ser vê pêşniyazê xemgîniyê xwe anî ser ziman û vegerina penaberan ji welatekê biçin welatekê dî rixne dike. Mustafa Car, Deng Amerîka.